Belê temaşevanê car berdewamiya vê mijarê em niha biçin Washingtonê rojnamevan di dengê Amerîka da Salih Dîmcer û merhaba li ser vê mijarê. Kekê Salih dema te baş careke din Serokê Amerîka Barack Obama li gel asayîşa netewî ya welatê xwe dicive derbarê êrîşkirin li ser bargehên DAIŞ'ê li Sûriye û Iraqê. Gelo binêrîna we de tiştek di vê der di vê cîvînê de wê bê guhertin di stratejîya Obama li Sûriyê bi taybetî heger em li ser rawestin? Hêzên çekdarên DAIŞ li Sûriye û Iraqê tune bike. Lê ew koalîsyona hane ku wan ew çavê rê bû ku gelek berfireh bibe û li çend welatî dê tê de beşdar be. Di dawiyê de pênc welatên erebî tenê tevlî ew ê bûn û piştre jî hindekê din hatin lê ne bi wê zexma hanê. Ew nebûna wê bi zexma hanê jî hinekî wek dibê ew rewatî û şer'iyeta wê koalîsyona ku divê bû bête sazkirin hinekî lawaz kir. Yanî ji ber vê yekê niha hewlekê din heye ku awakî berfireh cîhan tev de li dijî vê grûpa terorîst raweste û wê ne tenê wek divê metirsiya vê grûpê ne tenê anha li Iraq û Sûriye ne belê ew li seranserî cîhanê jî divê welatên Yekgirtiya Ewropa Ji vê yekê hayedar in ku bi reng e ewana hindek wek tê bomban bi kar tînin li welatên Ewropa heta li vê derê jî li Amerîka jî hin caran agahî hene ku bi reng e ewna karekî wiha bikin. Ji ber wê ew dixwazin şerîyeteke berfireh bidine vê vê koalîsyonê û ji bo vê yekê jî ev karê hanê wek tê lez. Nizanim kakê kakê Salih dengê te baş nayê min stûdyo nizanim heger problemên cem te be yan hevalê min kontrolê bikarin çareser bike ji bo em bêhtir dengê te bigihê stûdyo kekê Salih. Belê deng deng çawa ye anha? Belê kerem bike. Belê ji ji seretayî de dengê min nehat te? Berdewam berdewam bike fermo. Berê ji xwe a tiştê ku min dixwest ez bibêjim, tiştê ku wan nikarîbû, ku wan nikarîbû di di destpêkê de bikin, ana hewl didin ku bikin û vê evê çeteya han wek dibê tune bikin. Ne tenê li wek dibê ew ew metirsiya wan ne tenê li Iraq û Sûriyê tune bikin. Berê li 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 gelek welatên din jî ewa ew ew çeteyên han alîgiran ji xwe re kom dike, her diçe Yanî ew ew êrişên ezmanî ye ku ku wek dibê çavlêrê bû ewana wan tune bikin û wan lawaz bikin û bingehên wan xera hilweşînin. Tiştê ku diyar dibê heta roja îro eva bîtirî nêzî bîtirî hefteyekê ku ku dest pê kirine heta niha çi tesîr û çi bandora wan e rasterast li ser erdê nebûye. Anha tiştê ku wek dibê kesên şirovekar dibêjin divê hêzeke li ser erdê hebe ku karibe DAIŞ'ê li li Sûriye û Iraqê tevda tune bike. Yanî heta derbarê vê hêza bejayî heta çi li ser çi astê tê gengeşekirin ku hêzek bejayî bi taybetî li Sûriye yan Iraqê derbas bibe? Bi Xwedê hebûna hebûna hêzekê li ser erdê hîn li ser astekî navdewletî nayête guftûgokirin. Tiştê ku heye girêdaye bi herêmekê de, tiştekî ku ku niha bibe tiştekî bi lez, tiştekî acil wek dibêjin li herêma Kobanî, Bajarê Kurdan li bakurê Sûriyê di navbera wek dibe ku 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 bîtirî 200,000 kes bê şûn û war mane ku ber bi aliyê Tirkiyê ve çûne, sînorê Tirkiyê qut kirine. Anha tiştê ku tê guftûgokirin wek dibe dîsa jî ne bi awakî aşkere ku hêzek li wê derê hebe karibê wek dibe wek dibe derbasbûna DAIŞ bo hundirê Kobanê, bo navenda Kobanê bibire û wek dibe çekên wan wana lawaz bike. Ji ber vê. Tiştekî navdewletî wekû hêzekê ku ku ji ji civaka wek dibê asayîşa navnetewî de derketibe hîn tiştekî wiha tune ye. Hîn tiştekî wek dibê li holê tune ye ku ku guftûgo li ser tê kirin. Lê tiştekî destnîşankirî ye, tiştekî kêm e. Belê. Yanî tu jî li wir kar dike, di dengê Amerîka de tu kar dike Kekê Salih. Yanî gelê Amerîka derbarê bi taybetî êrîşên rêxistina DAIŞ li ser bajarê Kobanê çi dibêjin? Nerîna we li ser vê yekê çi ye? Baş e ewa yanî herêma Kobanê wekû herêmên din e, wekû Şengalê ye, wekû bajarên din e. Yanî rayedarên Emrîkî û berpirsiyarên Emrîkî bi xwe jî. Çi cêwaziyê naxe navbêna herêmeke Kurdî û herêmeke din. Ewana tiştek heye, ewana hêzeke terorî heye, ewana terorîst heye, grûpeke terorîst heye li vê herêmê dixwazin wan tine bikin. Ne tenê ji bo xelkê wê derê, ji bo berjewendiyên xwe jî. Amerîka dema vî karî dike ji bo berjewendiyên xwe jî dike. Ev yek jî aşkere ye, tiştekî ne veşartî ye. Ewana ne bi du çavan û sê çavan li vê li wan nanêrin. Wek dibê ciyawaziyê naxin navbêna herêmên Kurdan. Berê xelkê sivîl heye, eger li Şengalê bê, eger li Kobanê bê, eger li Çiyew bê. Evro Kobanî ye, siba dê dê Qamişlo bê, rojeke din dê Efrîn bê. Ew hane, ew grûpa terorîst ranawestê heta ku hêzeke navdewletî wan ranewestîne. Di li aliyekî din Tirkiye yanî em bêjin di herêmeke li dijî firînê niha guftugo dike ku bi taybetî li nêzîkî Kobanê bê damezrandin. Yanî heta çi astê Amerîka li vê nerînê dinêre ku Tirkiye her li ser vê rij de divê devereke parastî li dijî firînê aram li nêzîkî Kobanê bê damezrandin. Nerîna Amerîka li ser vê yekê çi ye? Berê tiştê ku tiştê ku niha ji wek dibê ê ku niha zû ji ku berpirsiyar û rayedarên Amerîkî li ser guftûgo dikin ew e ku ew ew operasyonên xwe, ew êrîşên xwe ya ezmanî li ser hêzên çekdarên DAIŞ û bingehên wan bi ser kevin. Ew e ji bo wan tiştê wek dibê hejmara nimre yek e. Ya diduwan, ev tiştê ku ku Tirkî dixwaze li gor rayedar û şirovekarên ku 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 vê çîrokê ji nêzîk ve dişopînin, Dibêjin Tirkî dixwaze hebûna YPG'ê li wê derê tune bike. Eger eger mebest ji vê herêma ve navçeya veqetî wek dibe ew mentiqa azil ku eger parastina xelkê sivîl be dê dê gelek alî û gelek aliyên navnetewî jî dê piştgiriya wê bikin. Eger ew ji bo wek bê tolvedanê be yan danîna alîkî ji ji derxistina alîkî ji qada şer be ez bawer im ev ev çîrok bi ser nakeve. Çimkî kesin hene. Ev hêzên YPG'ê ji xelkê Kobanê ne, ne tenê ê partiyekê ne. Hêzên YPG'ê şer ji ber xelkê Kurd ve dikin. Ev divê rastiyeke xelkî vê yekê zanibê ku gelek kalemêr û xortên Kurdan ê Kobanê ku ne hevalê PYD'ê ne di nava wextê rêzên YPG'ê de Gelek spas bo Salih Dîmcer, rojnamevan di Dengê Amerîka de ji Washingtonê ti me re bo gelek spas bo şiroveyên te gelek spas.